Ewelan ez gelek bi xêrhatina we dikim. Spasî hewe dikim ew ev zehmetê kêşiya jî nehatîn. Ev e bêjnevî erkeke netewî. Însan dê mirî bes ev bîr û bawerî bîr hatine her wisa dê mînin belkî piştî me gelek însan îstîfadeyê bi xwe jî bikin. Gelek niştîmanperwer bi xwe îstîfadeyê jî bikin. Ez navê min Behzad Mihemed Ehmed Hesen Binaviye sala 24 heyva 10 sala 1958 ez ê hatime dinyayê gundê Binaviyê. Wêrê bavê min esker bû li Hebaniyê. Li Hebaniyê heta 61 em ê lê jîn. Û 61 bavê min iltihaqa kirî wextê Mala Mistefa hatiye Binaviyê bavê min ê gel hatî. Yanî êk ji xatiratê yanî fîdaiya bavê min ev ê çi ji wî nake. Bavê min destê min û xîşkika min ya dehr heyvî bû. Avêtin mala bapîrê min gotî ez Kurdistanê nademe vana. Yanî em avêtîn. Yanî bo wî Kurdistan ya cigera wî ezîztir bû. Û hatin heta ku hatin vêrê zawîte û çûne heta ku mirê bawara li mirê ba gotî edet reşaş me nînin berdîna ew zivirî ve edet reşaş bû. Eh. Îca tarîxa malbata min ne li wêrê dest pê diket. Tarîxa malbata me gundê Binaviyê gundekê gelekî şoreşgêr bû. Heta salê şêsta gote Binaviyê Barzana Biçûk. Bû Hizba Hîwa geleka lê qewî bû. Bi wasiteyê şêxên ma yê rehmetî Mela Taha mesûlê Hizba Hîwa bû li menteqê. Bavê min û û sê mam me hebûn. Du mamên min bûbûn endamê Hizba Hîwa, bavê min û mamekê min sala 1938 ê. Heşt sala berî tesîsa partî. Mamê dî ewan got eman dê nivîjê xwe keyn û rojê xwe girîn û dê feraheta xwe keyn me şûle pê nîne. Me siyaset nebê. Welê hatin bavê min û mamê min bi zegurdî cuda kirin. Ser xwe ta hizbatiyê. Yanî nebiyan. Heta muşkîle li mabeyna wan jî bara pitir sera hizbatiyê bû. Wan nedibiya wan dibiya. Ev ca li wêrê wextê bûyne Hizba Hîwa û li menteqê Hizba Hîwa li nav berwariyê geleka qewî bû. Bi wastey Şêxê Tirûrê, bi wastey ewê diya xandevan hebûn û medresa dînî li binaviyê hebû, hebûn feqe li wêrê bûn dixwandin. Welhasil menteqa berwariya de Hizba Hîwa geleka qewî bû. Her çi bêjî. Sala 61 em bêjîn ne ca sala pênciyê 51 bavê min hebaniyê yê bûye partî. Yê bûye hizbî. Bi wasiteyê Seyid Eliyê Zaxoyî. Yê bûye hizbî li wêrê û yê mayê heta ku 61. 61 yê hatîn nav berwarî iltihaqa bi şoreşê kirî dagirin hebaniyê gelek bûn li wêrê yê li binavî. Nêzîka bîsteka li wêrê bûn esker bûn. Hatin wextê şoreş rabû 400 zelam nav berwariya Mela Mistefa nehatibû şoreşê biket. Hatibû borî çîte Sûriyê. Îca da ewila eşîrê rawestin. Da bê tê izin heye em nav eşîrê re derbas bîn. Heke mesela begî an axay izin nedabayê nediçiya derbas bîn. Çi bi serî hatibû ser wî bû. Heko izin dayê were derbas be, xilas. Wî wextî Muhsin Beg bû, Muhsin Begê izin dayê gotê were derbas be. Ê panê neqil 400 zelam bi tiveng ve gehiştinê. Û hema şoreşê dest pê kir û pê rabûn. Pê rabûn heta hatîn ew nahiye stand û. Ew mexfere hemi şelandin û hatin çiyayê Metîna û hatine nav Mecil Mextêwara û hatin Girikê Qetara û hatine Zawîte û çûne ser Birîfka Şêxa da girt. Bavê min hîngê gelekê eciz bû sera Birîfka. Şevê bi ser da girt û alem rîs revî. Yanî zêrê xwe û tiştê xwe hemî hêla. Û agir jî berdibû mizgetê. Bavê min ê çû xwe nav agirî qutay Quraneka ji wêrê xilas kirî. Gotî em ê tadî gunda ava kin, xwe em nadine xirab kin. Heta çûne Mirêbanê. Mirêba bavê min behs kir got heke teyaret Iraqê wê rojê remî kiriba gotî li deşta Rût û li me bû roj û teyaret nav serê me. Gotî kita me nenma. Yanî we diyar e yanî hêjta hinde însan hinde erebê însan mabûn ev ê sayiqê vê teyarê yanî neviyaye xelkî bikujin. E. Evca gundê binaviyê pêk hatiye teqrîben 9 îcaxa ma yên me binemal in ne îcax in. Bênê mala Seyna, mala Şivankê, mala Xidirê, mala Hemûsê, mala Reşê, mala Hemela, mala Elî Hesna. Em ji mala Seynayê ne, babkê bênê mala Şabê, em şivanî. Ev car rîdanê Şoreşa Eylûlê ne ez ê mezin bûm em nav de bûm. Bi hikmê bû min bi mesûlê pêşmerga hinde pêşmerga bû. Kombînê wan malên me bûn. Ew 400 zelamê tenzîmê di Hizba Hîwa ew ê şoreşgêr ew bûn. Vca ez teessufekî jî dixwim. Ev e sala 2020 ê em nizanim Kurdistanî ne. Sala 1961 ê min ji devê rehmetî jinka Mela Tahê Gulê bû li mala wan li Îranê. Gotî hatin dora qesrê girt, got min gotê êkî tu kî li wêrê? Gotî ez Kurdistanî me. Got lê zivrî gotê behdirê rabînî tu jî bûye Kurdistanî. Însanekî ummî îro ke eve Kurdistanê 10,000 11,000 ustadê camîeyê tê de. Hîngê hemî 10,000 pêşmerge nebû. Rû hîngê sala 61 dizanî Kurdistanî ne. Îro ke bû nizanin Kurdistanî ne. Manê em şûl nakin. Ev milete şûl naket. Bes bû maaşî avê karebê û nanî. Heke pas çî eve hemê tên. Serê çi. Vêt în wesa tê gihandin ev miletê Kurd. Babo te çi hedefe kal ber. Vê tu yê rîz bî, tu yê birsî bî, tu yê pêxas bî, tu hedefa xwe bideye şûlê. Ma Bîra evan qesra çêkirin serê van gira, ma heke Xwedê du erebê pêxas bihên, dê xwe xwe li hidûdî de. Çiku bû qeziya Kurdî, ez bînim başûr çi nehatiye kirin. Rehmetî Mala Enwer May rastî qehremanekê wê axê bû, rastî însanekê zana bû, însanek bû hem wî dibiya hem civak bête guhorîn, Wî hem biya şoreş pêş bikevît. Bes nehêla. Ne ew e zana nebûn, ne ew e xwendevan nebûn. Rîdanê hatîne kirin min gelek du rîdan bûn ez gelek pê muteessir bûm. Ne ez ê pê muteessir im hingî min minet zanî yanî ez hindê mezin nebûm. Êk rehmetî Macirêtê Keçeka Kurd bû, keçeka kurdperwer bû. Hemû wexta dihên pişta banê me de rawestîn. Eke bavê min li mal ba, dihên firavînekê li deh me xwe daçin qumriyê. Heke li mal neba di avekê ve xwe divê me heme li mal e daçin. Bavê wê li hespekî bû, siyar bû li sîngî. Ew li hespekî nîvekê, birayê wê li hespekî siyar bû dîfra. Û tatin çûn. Ew gelek hate kuştin û nivan melûm nekir kê kuşte, melûm nekir çi lê hatiye. Û bavê min got heke 63 macirêt neba li çiyayê Metîna gotî nîne xwe me xwe ragirtiba. Hingî bavê min ê wî şerê sala 63 de yê muşarik bû. Heta rehmetî Mihemed Mêxdad şehîd bû, pismamekê bavê min bû. Gotî macirê tê, gotî hîtaf dan. Yanî welê hat, gotiyê bi revî, pa wî esrî, gotiyê bi revî ji delingê min kêmtir bît. Yanî macirê tê dewrekê qiyadî qiyadî çiyayê Metîna îna. Ne yê herbî, bes yê piştîvaniyê. Yanî hîviyê bo alemê çêker û hukme şikest û û çiyayê Metîna neberda 63 quweteka zor jî hatibû ser. Xwedê min dizanî elasas Qumriyê bi şevê yê çûy ya kuştî bes çutî min nîne. Rîdanê diyê twêrê Seîd Doktor Seîd Alçî Soro Birûsk û ew han nekuştin. Gotî Doktor Şivan yê dikuştîn. Doktor Şivan xelkê Diyarbekirê bû. Wehîd doktor bû di nav şoreşê de. Çante xwe tijî derman kir, gund gund gera. Taliyê Doktor Şivan jî îdam kir. Êk ji wan qehremanekê şoreşê bû, Îsif Tirk. Îsif Tirkê rehmetî ew 61 wî îltihaq şoreşê kiribû û li mihêza şêxan navê xwe ye hey, dewrê xwe ye hey. Zegurdî, Cihêlek, ji Diyarbekir rê ku xwe bigîr bête wêrê, hema tu hesêb ke ew xwe şoreşek e. Ji Diyarbekir heta wêrê hema ew xwe şoreş e. Kitêbek jî yo çêkirî bi navê Pêşmergehê Bêsinûr yanî yê bê hidûd. Ew hidûdî nas neket. Ev hidûdên mabeyna me hatiye danandinê dijminayê danayî. Ez bêm ew însanê bê ji Kurdistan çar parçe ye bê şik dijmin e. Heta ez bim. Kurdistan êk parçe ye. Kurdistan êk birîn e. Kurdistan êk derd e. Kurdistan êk derman e. Dermanê wê jî êkbûn e. Ji bilî êkbûnê çi rêkê dî nîne. Eku em pîviya mesen tiştê Tirkî ve bîn an yê Îranê ve bîn an yê erdê dî ve bîn île îzen vê tu qeziyê xwe firûşî paşê ew tişt bû te bêt. Bila çi nehêt. Salekê bila ev milete hema genimê bi tirsî bixwed, nanî bi tirsî bixwed avê. Hefteyî bo bavê min li serê akirê nan û çayê dixwarî. Yanî çi? Gotî qazaneka îpraxa hatibû ji akirê, gotî her pêşmergehekî kiteka îpraxê vê ragehek. Heft heyva êk îpraxa danê germexwarî. Şûla me koçk û dîwan û dolar û defter û nizam çi û ew nînin. Tu zibodê bi ser me de hên, ev e 2000 sal e em ê mayîne bin pêlavê te alemê be. Çi qewm nîne li dinyayê hindeyî boş bît û heqê xwe nestandibît. Bes bo delîlê wê ew e çi ku tu bi serê xwe nînî. Tu wextê tu bi serê xwe nebî dê halê te ev e bît. Dinya hemû piştîvana te biket, mirov xwe xulam bît, yê mirov ser nakevît. Heke mirov serê xwe bît, mirovî bereke bît, evî berî dikete dasek, evî dasî dikete bibrek, evî bibrî dikete topek, dê şête dijminê xwe. Lê Elî Hemdî wextê înşiqaq çêbû sala 64ê û ew da çin ew jî da gotê were gotê ne ez dê mînim. Ez dê mînim û ez ê li vêrê guhurîna kem. Ez guhurîn bêne kirin. Gotê tu neşê çi guhurîna bikê got dê mînim. Yanî dizanî bes nedizanî meselen dê hête şehîd kirin. Ew jî meselen rewşenbîrekî mezin bû li minteqê. Minteqa Berwariya bi hukmê fala gelekê lê. Mesîhî. Ev her çûne Kuwêtê û erda şûl kir û pare tînan û qesir çêdikirin û filan çêdikirin. Hesêb kir çûne wara bi heşt dînara şûl kir, hatin amil bi ribekê li vêrê digirt. Bi vî dewrê gel wan, mesela tu bere xedê uslûbê berwariya nemtir e ji êbê dî hemiya. Bi xêra wan, yanî mukemilêt ê ku dûyne em. Lûkê mesela mesehiyê na berwariya xweş me berwarîtir danît. Vêrê jî bere xedê mehelêt wan, herekê navê xwe berwarî li ser mehelê xwe nivîsî. Her çend ez bi xwe bi zidê eşayîriyê me û me eşayîrîtî nebêt, çiku tenha tiştê li finka miletê kurd çit, eşayîriye û şêxatî ye. Çiku çi feqîr ev nizama eşîretiyê ya zemanê Osmanliya bû heku çi tişt ne. Axa nifûs bû, axa tapu bû, axa maliye bû, axa şirte bû, axa mehkeme bû, axa hemî tişt bû di wî wextî de. Ew nîzam nemaye. Naberiya nexêr. Geleka xwîndarî de hebît. Du mala xwîndarî hebû. Teqrîben şeş heyvan mal gundê me bûn. Xelkî gundiya pitir ji gundiya çavê xwe dida wan. Heta ku şûla wan hel bû û ya wastet bû kirî û ewê dî kirî çûn ve ser cihê xwe. Maleka dî hebû ya fele ya tişîşê bû. Her sal gel me dihate kaniya zomê. Her sal. Yani çawa bû me heq bû, bû wî jî eynen wesa ew heq me dayî. Bes rîcaneka dî jî kanî masê qewmî geleka muhîm bênê Ehmed Tewfîq qiyadiyê Demokrata Îranê bû. Heko hîngê rehme şehîd Silêmanê Muînî û Ehmedê Muînî û Îsmaîlê Şerîfzade û Mela Aware û eve hemî teslîmî Şahê Îranê kirîn cab bû ev cenabê wî Dara Tewfîq bû bes esil Ehmed Tewfîq e. Şevê rehmetî Hemîd Mehmed Tahir mielimê me bû yê li mala wî nivistî bû. Heta heme nivistîn ewî hêdî ku hat çû çiyayê Metîna re xwe teslîmî hikûmetê kir û hikûmetê îdam kir. Ew jî gelek karîseteka mezin bû. Bê nîhayet. Û ya duwê meselen gundê me bû medresê. Yanî şoreş cî bû. Nî medrese vebûbûn. Bawer ke cîlê berî me yê di babê me wan xwandiba û şehadet lab xwe wergirtiban, êdî ev û te de gelek rehet çîn heqê xwe wergîn. Heta vê gavê hêjta yê di fikrê samûnekê de ev xelk e. Ne çiya fikra wan derbas ken. Mesela vê gavê tu bere xedê van, camîata van, teleba van, kuliya hemû tixerij ken. Monê bereket heke hebî bes ke di vê nuqtê de. Ev adî hemiya ji xwe ye. Ev ca medresa me jî wextê ewil vebû Xwedê jê razî bî, jê wî biheş bî Teyîb Hesenê Miradî waqi'en em hemî ev telebe medyûnê twî ne, deyndarê twî ne. Evî rabû Xwedê jê razî du kitêb tenê me hebû yê di Kurdiyê. Yanî me çar kitêb bûn, em nêzîka 35 teleba bûn. Me li ber wan dixwend. Hind çû hiribe û wêbe û kitêb lêk dan. Heta axira salê her duwaş me kitêbek gehiştê. Û sebûrek me hebû, pilêt bû. Pilêtekî aha hinde miqdar bû. Ew pilêt darabîn rejîînîn, avê têne nav û daqutîn, herû duşme mesûl bû pindê. De wê rejiyê qutîn û de sebûrê xwe deyn û de bi sefê ve helewîsîn. De bi sefê ve helewîsîn da bû roja paştir hema yê hazir bî sem nivîsîn. Qelem nebûn. Bawer bike sefa êkê ihtimala 20 roja min bi qelemekê milewin nivîsî. Hema min xelet kirba êdî ene şim jê be. Paşî rehmetî Teyîbî her etarek dît, ez bêm navê wî Îslam bû, gotê qelem û deftera û qita û mesaha bû min bîne vêrê, edê bû te pêç gorin. Êdî piştî hingê em rehet bûn. Hema hêkê tê de bey de qelemekî bi xwe werkî. Wêrê êkê birinc hebû, genim jî hebû bes kêm. Mesela menteqet Ormanê û Elçîşkê û Asihê û ev gundê pişta çiyayê Metînê hindeka ji wan, geleka ji wan dexil kirin. Bes berhemê reîsî mesela pitat bûn gundê me, pîvaz bûn, bêjim te Tirî gelekê zehf bû, gelek gund têm bûn. Mesela wekî Tîler, Kanîsarkê, Ravîna, Ormana eve new'e têm bûn. Bahra pitir mitayê wan kezan bû, bêmk bû, hijîr bûn, ev tişte bûn. Ji hîngê de hên ew tiştê wan meney ewan tînane gundî Ew tiştê wan ney met dayê. Pê yanî kala gorîn bû. Da meselen tirî ji ormanê îne def me wan rabîna. Da rabin meselen du ser tirî serek pîvaz. Ne bi kîlo bû. Gundor her wesa. Meselen nime gundor nebûn. E. Û babetê aboriyê menteqê yê qewî bû. Aveka zêdeya hey, yanî pêşeş gundek têne, piçikê dê min ew jî maziya çûnê, kengirûşka çûnê, gelek tişt çûnê, yanî jiyara xwe dewam kir û bara pitir jî hemî li ser pezî bûn. Beyanê yazdeh Adarê du sê mifazat çêbûbûn mabeyna Kurda û wêrê. Mesela 63 mufazatek bû, 66ê mufazatek bû, 68ê mufazatek bû. Ya heftê wextê beyanê 11 Adarê day bîra min têt ez ê fehma bûm çend alemê hemê tivenga vêt. Hendek bezîn agir hêkirin, hendek keyf xweşî û dawet kirin û cihêla li gunda û er asas dê xweş bît û dê filan bît û hikûmetê jî dest avêt Meselen şar'î înan dinê û şar'a nebû. Ta heşt roja şino binaviyê pêstirê hên çin vê deştê heta pitatê xwe bi genim gorîba, bi ceh gorîba, bi tiştî gorîba. Alem gelek bîye bes ev bêm şirînqeka jehrê bû li kelexê me hatî danandinê. Rast e kurd bûn ê ew jî rehmetî Îbrahîm Ehmed. Reha wî şad bît. Ew yê wextê ku hîngê beyanê 11 Adarê day, gotî herçî ez bêm bên Mela Mistefa bîyo bît. Erê Mela Mistefa nebîyo bît, ez jî nebêm. Û ew bi xwe hatin mala xwe îne nav pirdan. Rehmetî Emer Debabe kiribû doxtorê beytarê li wîrî. Ez bêm heke ez ê xele nebim Şanaz Xan bû li sefa min bû. Em şeşî îptîdayiyê bûn. Çiça rehmetî Îbrahîm Ehmedî. Ew sefa min bû li wêrê. Evêt qiyadiyêt meselen yên Munşeq hemî hatine wêrê. Bes rehmetî Mam Celal ez bêm hîngê ew çû Misrê. Ew gelek nema. Çiku wî wan reya wan çibû, gotî pêşmergê naçî bi tu berdey çin mal. Vê te temrîna pê biken û dewra pê biken û filana pê biken da betal nemînît. Bes bo yanî herekeka eşayîrî bû yanî gelek ji wan pêşmergeha hema çi hezbatiyê jî nedizanî. Elam te hemiya bes gelek a ji wan. Û piştî hingê li wan çar sal re da hikûmetê hemî kirîn. Ev qaîdên me hemî kirîn. Geliye Duhokê berda û filan erd berda û filan erd berda û yanî welê hat êdî neşiyan. Ketin ewê cê de çûn da biçin xweşiya de. E. Ez lew bêjim. Yanî me çi xêr ji beyanê 11 Adarê nedît. Me çi xêr ji beyanê 11 Adarê nedît. Bîra min têt em li nav pirdan bûn, bobê min muawinê Mila Emîd Elî bû ew ê zawîtey dûşkit nav pirdan hemê. Da bî sîh nayib zabita danin ber Rebîekê. Herekê 45 dînar. Eslî po dînara eslî bû hingê dayê erzaq jî da me meselen herûsa min ê dem jî bû me tatin. Û ew pêşmergê li çiyayê de 10 dînar dayê maaşê wî. Welî elim ew ê erzaq jî nebû. Ma bejî ne newa gendeliye. Mesela rehmetî Salih Yusufî porê xwe çîmen wernekir wextê maaş da. Wextê maaş da porê xwe çîmen wernekir. Gotiya Seraqî me île dînara Iraqî bî. Hingê çîmen wezet kir.